دريده اكو مديشينه هلوست امريكايه يعني امريكا درود هبديگره امريكا راست هب ناگره امريكا كردان عاجز دike tamam mefhem kiri yani vahat pişkiri damed mesela daişede tamam çit ki ya medki em medavici ber devlete Türkiye çiş med xwazi ya çiş xwazi tamam Amerika'yı tu kuvvetli tu xwazi bir serbest dünya çişma medavici ber devlete Türkiye Heval ben de NATO'ya. Tu jê bêjî hişt hişt be ya. Kuşkê berderî te ya Türkiye. Em tev zanin. Çima wisa xwe giran dike yani. Heval bendê me bihevra êrişkiriyê me bihevra xwe parastiyê me bihevra me tekoşîn daye me bihevra xwîn rijandiye li hember Daişê li hember hemî hêzên xirabiyê. Tu helbesta me zanî tu fedekariya miletê Kurd zanî. Tu zanî li rojeta navîn Kurd divê bibin xwedî statû yani tu hemî zanî ev çi helbest yani ev çi derût yani. Rûsya jî wisa ye.